Piştî pesendkirina yasa pirkirina kurthênana darayî ji layê civata nînerên Iraqê ve, desthilatdarên Herêma Kurdistanê tê perandina vê yasayê bi xedir li miletê Kurd zanin. Lê bi dîtina çavdêrên siyasî ev çendarî day derencamê şikestina siyaseta hikûmeta herêmê û zelalnebûna dahatê giştî ye. Parlamentareke Iraqê jî dibêjît, Di navbera herêm û Bexda de hevwelatiyê Kurd zerermend e. Em dişên bêjin xedr li hewlatiyê Kurdistanê hate kirin bo qurbaniyê milmilaneka ewî çi bar tê de ne. Ku Bexda ev nêzîkî du sal e berdewam û çi herêmê firê kirî. Pisyal vêrê ew e kê nefirê kiriye. Yanî herêmê ne firê kiriye an Bexda. Bêguman Bexda parê xwe yê firê kirî. Ji bilî van dibîtin vê maweyê xirê de sê heyva ne firê kiribîtin. Herêmê ne bermîleka gazê davê ne dînareka Xalid Sinûrî radest kiriye. Dahatî çendê radest Her bi dîtina wî parlamentarî eger niha tewafiq li Iraqê nemabît, ev e demekî dirêj e li Herêma Kurdistanê nemayî. Û parta desthilatdar binemayê zorîneyê bi kar tînê. Ne li Kurdistanê heye û ne li Iraqê heye. Ne şefafiyet, ne tewafiq, ne nezahet, ne yanî mafdana hawlatî, ne çaksaziyeka rasteqîne. Temamen Perlemanê Kurdistanê vê gavkê wekî Perlemanê Bexdayê lê hatî. Du layan an sê layanê siyasî hemî tişta wekî xwe bi rêve diben. Li wir hanê eger ereb bin vêrê sê layanên siyasî ne. Eger li wir hanê şîe zorî nebîtin vêrê dibîtin layanekî hey zorî ne û tiştî wekî xwe bi rêve dibet. Çalakvanek jî dibêjît, Têperandina vê yasayê xweşbihane ye bo desthilata herêmê ji bo dabeşnekirina mûçeyê, derencam jî hevwelatî zerermend e û berpirsê hizbî sûdmend e. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Parlemanê Kurdistanê got em zorî nine ya me divêtin yanî axiftina wî diyar bî ku ew e ya me divêt em dê keyn. Hikûmeta Iraqê jî li beramberî vê çendê zorî neye. Kutlê Şîe û Sunna zorî nene. Ew dê berê xwe dene berjewendiya giştî ya Iraqê. Yanî mecbûr nînin ku ew Her dem 320 milyara firê ken û hikûmeta herêmê jî li beramberî vê çendê hîç tiştekê firê neketin. Ez dibînim ev ev tenê xelkê herêma Kurdistanê dê zerarmend bin û hindek şexs, hindek bazirgan û hindek mesûlê desthilata Kurdî ji evê çendê dê mifadar bin. Ji encamê pabendnebûna hikûmeta herêmê bi rêkeftinê digel Bexda û radestnekirina naft û dahatê xalên sinûrî, Iraq berhevnîne êdî beşe bûdca herêmê rewa neket. Desthilatdarên herêmê jî wekû her car vî babetî dikene di çarçovekê neteweyî de û bi xedil qelem den. Çavdêrên siyasî jî ev ê çendê bi revîn ji rêkeftinê digel Bexda dizanin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.